Li bajarê Amedê keçekê genç li dukanekî piçûk de dizbiyên di destê zilaman de yê çêdike û difroşe zilaman. Keçika bi navê Tahayê Nuştekin ji ber bêkariyê dest bi hostetiya dizbiyan kiriye û her roj di ser makîneyan moriyan durust dike û wan dike tizbî. Bi vê rengî hem perê xwe qezenç dike hem jî sebra xwe bi çêkirina tizbiyan tîne. Ji aliyê din vê jî dibêje karê tizbî çêkirin hunerekî bi destê jinan hunera dizbiyan bêtir bi watê dibe. Her sale çêdikim. Yani miqarane da maddi zorunluluk hebu. İş jimre lazım bu. Bedigeriyim. Hep kevalime hebu ketare. Yani ev aracı bu. Eşum dest bekir. Zaten viçağı. Her jin dikarın çekin. Tamam zahmet em nabin zahmetine toze vipir hey. Ama jin dikarın çekin. Jibona jinan rahatı. Zornana. Li gor hosteya tizbiya dema zilamên ku tên tizbî bikirin dema wê dibînin matmayê dimînin. Lewra dibêje zilam fêrî zilaman bûye. Karê tizbî çêkirin jî heta niha zilam kirine. Lê ew jî îspat dike ku karê tizbiyê jinek jî dikare bike. Şaşma wan heye. Tenondur a ka usatûyê here ezim. Wer dibînin mêze dikin. Yani elimine. Siparişte özel işçiliği eve kutinin çava duhazınsa mine wan çedikin. Sipariş dese medettine bese em malzeme xud derdikin em jibona xud çalışmıştı bin evzi em çava bu hazınsa em eva çedikin. Mişandır Rusya, Fransa, İsveç. Hoste di derbarê buhabûna tizbiyan jî dibêje li gorî model û moriyan digere. Heta 5 milyarê Tirkiye jî dizbî çêdike û difroşe welatên Ewropa û bajarên di nava Tirkiye. Keça Kurd pêşniyar dike ku jin jî dest bi vê karê bikin û perê xwe bi xwe qezenç bikin.